Hevalo du ket du ket rêz bibin heba. Ew kî ya berjewendiyê xwe bihêlê û carekê tola te veda. An û dîvana, xwedanê di eba û egala, beniyê dersok û şerwala Êzîdxanê. Ka şingara şêrê, ka lîstokê zarokan. Xeber bifirînin. Pirs û guman pir bûn, gava ku wijdan biaxivin. Zal bû, li ber xwe dan, derew bû. Ez ê bêjim mêrxasê siwara bû û gel bernedan. Tu birevî, tu bihîze, deng tê ji ku, ji singala şewitî. Zarok dibêjin yadê av, kanî av. Qurbana hejîrekî ji çiyayê pîroz bikin. Şermeşter e ku tu di ragihandina de şob û reklama bike. Ev. Jî berxwedana YBŞ'ê. Bijî. Ewanîna hevalno ji bona êxsîrê 80 sala destê DAIŞ da bi dengekî bilind êxsîrê êxsîrê me ne her dem li bîra min e. Bijî berxwedana azayî. Çi digrîne? Dikir û destên tirsonek û çek hemêz nekir. Welatê te bi. Ka ew kî ya berjewendiyê xwe bihêlê û carekê tola te veda. Ka mezinê te. Xweş cubara de vekişandin. Ka şingara şêrê, ka lîstokê zaroka û keçê nûhatî nepirsin na nepirsin. Naqûs dakirin û çend zarok pî bûn û çend hezar pîxwaz qeyşî. Îro dayikên me zarokên vê civakê serê xwe rehet datînin, rehet wan dijiyan. Çima? Tevayiyên vê civakê hene, tevayiyên rêşîmalekê hene. Gelê Êzidî, meşa tifaqa Êzidî, meşa şermezarkirina a roja reş. Em ê gelê Êzidî çê bikin, kaş kerema xwe meşa xwe çê bikin, bikevne yek rêz hevalên hêja. Em ciwanên Êzidî, em ê pêşeroja Êzidxanê ne û em ê Êzidxanê xweser bikin û em ê Êzidxanê azad bikin. Bijî berxwedana ciwanên Êzidî! Di 1014 de îşte hêza me YBŞ'ê heye, parastina me dike ne wek 2014. Dema ji bîr nekin em bi bîr bînin. Bijî berxwedana Sîbayê! Îro li nav pêlê tîrê de. Zargehê me li ber ninga diçe, ez ê bende biryara kê bim. Hîn edim. Ez ê bêjim. Ez dibêjim mêrxasê siwara bû. Bêjî berxwedana Hebeşê! Bêjî berxwe Çapke bu havalı, çapke bu. Tiller azadiye bilirsin, tiller. Hatin ku bidizin, birevînin û bixwin û zarokên li ber pêsîrên dayika de bibehişînin. Îro çerxa şoreşê fira digerînim. Lê qadê cîhanê deng dilerzînim. Îro çerxa şoreşê fira digerînim. Lê qadê cîhanê deng dilerzînim. Destdarê birole te yahûr dihêrînim. Ket xwarîn û keraş qada hildînim. Ji nav duwarê zindana heya serê çiya. Hildana li sor berxwedan jiyan. Ji nav duwarê zindana heya serê çiya. Hildana li sor berxwedan jiyan. Şehit namiran. Şehit namiran. Şehit namiran. Şehit namiran. Ji bo raya giştî em dikevin heftemîn salvegera 38 2014 pêk hatî. Destpêkê em şehîdên fermanê bi bîr tînin û fermana ku di sala 2014 de li ser gelê Êzdî pêk hatî bi pêşengtiya Serokê DAIŞê Erdogan û hevkarên wî yên QDP'ê ev ferman çêbû. Berê fermanê yên ku elasas parastina Şingalê dikirin pêşmerge bûn. Lê belê dema ferman çêbûyî pêşmergekî jî parastina Şingalê nekir û ruxmî ku berçavê wan gelê Êzdî dihat qetilkirin û jinên Êzdî dihatin revandin lê dîsa jî tiştek nekirin û îxanet li gelê Êzdî kirin. Lê belê şervanên Serok Apo, şervanên azadiyê hatin em ji fermanê xelas kirin û parastina civaka Êzdî kirin. Em bi saya fikrê Serok Apo ji fermanê xelas bûn. Weke Serok Apo jî dibêje ji bîrkirin îxaneta lazim e em ti cara fermana fermana çêbûyî û îxaneta pêşmerga ji bîr nekin. Eger me ferman ji bîr kir wê demê em îxanetê li axa xwe û hebûna xwe dikin. Ji ber ku armanca fermana tinekirina gelê Êzdî û çand û ola Êzdiyatiyê ye. Dixwazin dîroka kevnar û heqîqetekê xelas bikin lê belê ruxmî hewqas ferman çêbûyîn jî gelê Êzdî dev ji ol û çanda xwe bernedaye. Li dijî zaliman her li ber xwe dana îro jî bi hezaran Êzdî û bi hezaran jin û jin û ciwan li ser fikrê serokatî xwe perwerde û rêxistin dikin yê ku civakan li ser lingan dihêle jine jin û ciwan in. Ji ber wê jî dewletên dagirker her tim jin û ciwanan hedef digirin. Pêşeroja civaka Êzdî em ciwanên lazim e li dijî vê siyaseta qirêj û van fermanên li ser me pêk tên em bisekinin û rêxistinbûyîna xwe, têkoşîna xwe mezintir bikin û xwedî li axa xwe derkevin. Erka me ya serekî em weke Yeketiya Ciwanên Êzdî û Yeketiya Jinên Ciwanên Êzdî bang li hemû jin û ciwanan dikin werin em bi hev re li dijî fermanan bisekinin. û berxwedaniya xwe mezin bikin bila dewletên dagirker û hevkarên wan yên qedepê bizanibin ku wê bi fermanan û êrîşan nikarin me xelas bikin. Ne jî dikarin îrada me bişkênin em ê bi rêxistinbûyîna xwe tola şehîdên fermana û 74 fermanan hilînin. Em dibêjin bi hêza ciwanan wê dagirkerî têk biçe û faşîzma Erdogan hilweşe. Bimre îxanet, şehîd namirin. Bijî Serok Apo, dîrok yekî heşt 2020 êketiya êketiya ciwanên Êzdî, êketiya jinên ciwanên Êzdî. Şehîd namirin! Şehîd namirin! Şehîd namirin! Şehîd namirin! Bijî berxwedana Şingalê! Spas. Tamam. Bika. Hevalên ku ji barik hatî. Ala.